Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Agiriyê li navçeya Bazidê li gundê Gultepe ne. Kerem bikin em bikevin gundê Gultepe. Merhaba silav û rêz. Merhaba. Navê te bi xêr? Navê min Cimşîd. Serçavana pê Cimşîd nihema qesta we û gundê we kiriye em dixwazin hinekê tu ji me re qala gund bikî. Gund gundekî çawa ye? Gundekî xweş e, rind e. Geçime wî Du e. Hûn îdara xwe, geçima xwe, debara xwe bi çi dikin? Weleyî em gişkî dikirin, debar tune, ekin tune, giha tune, ko tune, çêre tune, heywanên me bi birçîna qir dibe. Erazî heşk bûye, sû tune, av tune, tişt ne tune. Be hûn ka xwe, giyayê xwe ji ku tînin? Hûn çawa heywanê xwe têr dikin? Em gişkî dikirin. Em cihê dinê dikirin, ew jî pere tune, mal ba nake, naçe. Ev cihê hûn giya jê dikerin gundên derdor in an ji cihekî dûr hûn tînin? Dûr in, dûr in, gunde dûr in. Bê bilgê de giha kêm e, tune, hîşî nawe. Av tune. Be hûn pas xweyî dikin an hûn dewara xweyî dikin? Me dewar ji xweyî dikir, pez ji xweyî kir, da debar tune, tişt tune me gif rût. İdare nada. Be hûn hûn nihe îdara xwe pê çi dikin? Me heyîn dikin, heyan ji me gif rût, a îdare nada, da tune, tişt e tune. Ev çend sal e tu li gundî? Ez zû da gûmindim. Doxoma min vir daye. Ez wira da mezin bûme. Te jiyaneke çawa di vi gundê de derbas kir? Berê me gund ji bavê me kolê me derbas dikir me ser dirûm rind û av wê çaxê hew me ser têre hîşîn dû giha mêrge me hîşîn dûn niga ji tune heşk bûye av tune tişte tune a me heyan xwî dikir me heyan ji giz boy gihê me firot xelas kir. Avê te wê çima pişt re çikiyan? Tune, ava berê jî kêm bûye, tune. Wê çaxê şilî dibarîn, zivistanê berf bol diket, av bol û berê. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Sala em gotina me û min te re got. Wele madî durum tune. Madî Xwedê ji te rize. Madî duruma me ev e. Madî durum nerinde. De o erê wele wele yek qezençkar me tune ne em xewatek tune ne em îşe hayvanlixiyê re uğraşmıştın. Hayvanlixî jî Madî durum zaf kûtî bûye, bihalixî zaf çê bûye. Em î jinekî din e wiya dixwe, em hinekî jî em dixwin, em niga deh nifûs in. Em niga mal de deh nifûs in. Çar qîze min in, mêr nekirine naxebit. Çar hew gede min in. Min deh hew zewcan yek dergistiye min Diyarbekirê zewcandiye. Wellehî ku min got ez ketime tatêlê zêr bû li min birîne ez ê gelo eceba çi terî herim. Îro sisiye min ez vira hatime ez mirîtî çûme mirîtî jî hatime vira. Erê welle. A madî duruma me welle ev e. Xwan mane me, milkete me, male me ev e. Me nexwendiye jî, qîz jî nexwendine. A welle de ev e. Da başqa tiştekî ez bêjim tu heynî diroşe, pêz diroşe ew jî nêdon. Mîna berê me penîr difirot, me rûn difirot, ew jî tune ne. Çêre tune ne ki em lê îdare bikin. Wele îdara me ev e, duruma me ev e. Qusûrê nenêrin ta başqa tiştek bêjim tune ne. A te giş lê dinêre her tişt jî belî ye. Dê sekine wisa çawa han me de te te wisa maşallah bi axiftinî te wisa dest pê kir navê xwe ji me re bêje. Navê min Selîxan. O navê mêrê min Cimşît e. O navê kurekî min mezin Erdal e. Navê kurekî min Evko e. Navê kurekî min Mehmet Fatî. Navê kurekî min Hakan e. Heta em nedikarin birine xwendinê, em nedikarin têxine memûr. Ancak kî me xwî kin. Wele madî durum ev e tişta başqa tune ne. Hinekî behsê xwe û rojane bike, te berfirehî behsê zarokên xwe kir, behsê reşa xwe aborî kir. Tu rojê xwe çawa derbas dikî? Wele rojê ber gere ve diçime ber pês. Têmê non dipêjim. Têmê yalî zarok xwe re malê dikim. Îşê malê dikim, non çêdikim, çay çêdikim. Wele zafekî pêz re diçim têmê. Gede naçe berê hema sa ez pê re diçim têmê. Mêrkî jî nexweş e, nexweşiyê jî pir in. Nikare here jî, doktor rê nade zaf xwe çûn hatin em bê dirêj here werî. O de hema ser min sekiniye. Zara din jî naçine ber ew din jî zata cihê ne çûne mala xwe ber mala xwe şeher danin. Ew din jî nîşan jî xwe re dixebite. Çalışmış de orta şeher ceyro meroyên dikişînî vir dayro çalışmış de. Wele madî durum ev e hema min qe ne qîstî dît ne bûktî dît. Tu qîza wê bi gundî yan bûka bi gundî? Qîza Qerece me bûka Gultepe me. Erê wele. Ema eynê min mala bava xirij eva kara kir, min mala xezûra xirij eva kara kir. Xezka xwe xwî kir, xezûra xwî kir, bira xezûra xwî kir. Tê de çar heb baltûze min û min git tê de dane mêr. Wele hîk min ema xêrî çîla dinyayê min kişand, min tişt jî nedî. Maşallah te her kesek xweyî kiriye te niha jî xweyî dikî. Wele yek jî qe min xweyî nake. Na nedî te xwe xweyî bikin çawa te xweyî nakin te ew qas kiriye. Kemî kermezî he, gatûr he. Mîda min zatek tune, barsaxem zate nexweş, zate her derî wele nef bû çû. Na Xwedê neke tu sa nebêje te tiştek nehêla mala te. Salan xezkê xwe xwî kir. 22 salan bire xezûrê xwe xwî kir. 18 salan xezûrê xwe xwî kir. Me baltûzek givê malê da dare mêr eyne vî xwanî da. Eyne vî xwanî da. Tu bûka mezin bûyî? Tune birayî tune ne. Ha tu tu tek bûk tu bûyî. E ma tek ez. Hemû bar jî wisa ser milê te maye heta niha jî te hemî kiriye. Ser mile min ma erê wele. Heşt zare min in. Emir dirêj bin keda te sax be ez çi bibêjim. Maşallah tu hê jî ser xwe yî tu hê jî ji wan re dikî. Wele deyra em zaf sîpor dikin diçe tê merve sîpor bike zûska nakeve. A wele kare me jî ev e. Ez barim tu xanî jî niha kirêj dikî. E wele tu dikarî lê jî binêrî. Tu kirêj dikî yan zarok çê dikin? Wele çê dikim ez nizanim. Kişka xwe da ser bi. Ê ka te jî hîn nekirine te hemû kar ji xwe re kiriye hemû te kiriye te wisa ew jî hîn nebûne. Xwe re nake dey ji xwe dane ser me jê re dikim. Xanî kevir e nikarim kiraç bikim. Eva hanê boyax e eva no. Eva ya mala xezûrê min e eva ya xesiya min xezûrê min e. Ewna tê de mirin em jî tê de bimirin. Na na wisa nebêje îşela emrekî xweş û dirêj û serfiraz tu derbas kî. Xwedê emre em bêjin zorlixî ji nede. Xwedê îşala sonucê dûz ke rind ke îşala baş ke. So emrek me dît ewa ne rind. Îşala em ji vê şinda ya rind bibînin. Îşala îşala ez ji wê hêviyê dikim. Em te gele negirin tu li ser kar bû me tu li ser kar girtî dawiyê de çi gotinê te hene? Ser sermonê kerem kin çayê ku me jî bixwin. Em spasiya te dikin gelek sax bî. De ser çavê min ser serê min ratine. Wele o dem evo dît o. Dayê merheba. Merheba, ser çava ratine. Gelek sax bî, tu çawa yî? Xwedê ji te razî ye, baş im, hûn çawa in? Em jî baş in, gelek sax bî, spas. Navê te bi xêr? Navê min Beyaz e. Ser çavan dayika Beyaz, me qesta te û mala te kiriye, em dixwazin hinekî tu behsa xwe bikî. Tu jiyaneke çawa li gund derbas dikî, gund gundekî çawa ye? Wele gund baş e, gund sixintiya gund me hev re tune. Wele min ê ka madûriya avê dikişînin zaf. A baxçeya me ma bê av in, heywana me bi qey sûsûz dimîne. Em yanî zaf sixintiya avê dikişînin. Wekî din sixintiya me milet re tiştekî tune. Esa mam saz avê madûriya me av e, qey kî saz heywana me, sa baxçe me, sa me me re sixintiya zaf tune. Em bê av in. Da ku pirsgirêka heweya avê çareser be hûn çi dikin hewe seril cihekê daye yan jî lê tiştekê hûn dikin ku av bê gund? Ê de qey em hez dikin çi em em hez dikin qey kî va hûn ji me re tiştekî bikin em av me re bê gund çi em hez nakin em ma dûr in bê av mane sixint yanî ma sixintiyê bol dikişîn dereq av ma vê da. Ê em Be têkiliyê gundiya bi hev du re çawa ne? Hûn dayî bi hev du re çi dikin? Demê xwe çawa derbas dikin? Em ku milete hev in, ti sixintiya me hev re tune. Yanî em ku hev re baş in, sixintiya me hev re tune. Xwedê ji we razî ye, hûn ser çavan re tune, dam tiştek bêjim tune. Bi ev gunde bi çend malbata pêk tê? Çend malbat hene di gund de? Wele mal hem belkî sed mal gund de heye. Sed he mal gund mal gund de heye. Wele. Te wisa xwe pêk aniye tu dê ku de biçî? Xwedê ez ê biçûma cikê şixula min hebû. Biçûma çarşiyê. Dê biçe navçeyê? Xwedê ji te razî ye qey ku ez ê biçûma çarşiyê. Îşê min hebû. Ê baş ana em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Ser çavê min re tê gotinan da tişte tune hûn ser çavê min ratine. Ser û çav neyêşin gelek sax bê em spasiya te dikin dem baş. Merheba, tu çawa yî? Qurbana te me, rehma Xwedê bave te, hûn ji xêr hatine, selamet in, sihetê we xweş e. Tu kengî were li vi gundê dijî, jiyaneke çawa li vi gundê heye, hûn rojê xwe çawa derbas dikin? Wala gundekî xweş e, rind e, her kes midalayî mala xwe dike, her kes midalayî îşê xwe dike. A terbêm her kes mala xwe ne, îş güca xwe ne, Xwedê re şikir, elhemdullah ti yaramazlik te tune ne, gi baş e, gi bir bave hev in. Em miqtara Xwedê razî ne, miqtara xwe jî razî ne. Ti sixintî şikir te tune ne. Sixintî ku em bêjin te tune ne. Ti kes sixintiyê tişt ek nake, nakişîne ya li niz hema bole bol, em sa ava xwe bole bol madûr in. Av ser me hatiye birînê. Heyane me gi madûr e, heyane me gi tî dimîne, heyane me gi besta dikeve tîna. Ez ê pirsek dî ji te bikim. Dema ku ez nava gund de dihatim cihek hebû wisa axeke wek kirêcê spî hebû. Du sê kesa gote me ev axe me berê wek deterjanê wek torsîlê me cil pê dişiştin. Ew çi ye? Hewe çawa bi kar tanê hûn nihe jî bi kar tînin? Na ew hatin. Eyr dî me eyr em eyr dî porang. Ê ew çi ye? Ew porang erdê derdikeve me çû tanî. Me çû tanî pê serê xwe dişûştin pê cil dişûştin pê ew dişûştin. A niga hingê sa ev bîye a birya tene da tene. A milet em bijî pê şamporan dişo pê toşûla bişo pê ew bişo a kî di başqe. Tiştekî wisa min nû bihîst tişt paqij dikir wê axê an jî kef dida. Wî wî ça ista temîz dikir dikire şûşe. Lê aca em bêjin hingê ha şilî milî dibare em bêjin heyan ser digere yan heyan dipirçiqîne heyan nahêle yanî ser ya erdê bimîne milet her top ke bîne. Ew ser erdê dikeve yan hûn axê dikolin bin de tîne der? Ser erdê ser erdê. O ser erdê ha îşîn de em ha diçin top dikin pê gêziyê top dikin em tînin a pê îşex tînin. Em goş dihat tine em pê sa berê wexta ez vira careke nexweş bûm. Me re destem xitiya çûme vira ez vir mê yekê sa nexweşek vira min xwest. Min got wellehî billahî hewe ez ew re te re bînim. Tune xweşkî. Ey got doktor min re gotiye here ey bîne aha yaramişî bedena te dibe. Pê serê xwe dişiştin. Pê serê xwe dişişt. Digot bedena min sifîlce ketiye doktor min nikarin. Gotiye jê re diwêjine çi? Diwê porang. Here dermana te a porang e. Min got ana wellahî billahî tellahî min got a porang a te berê digotê heye lê niga te nene. Bi ew porang ji çi çêdibe? Hûn tiştekî derheqê wê porangê de dizanin çawa ji çi çêdibe? Hema ser ya erdê o. Hema ser ya erdê ji xulgê çêdibe. Bel her her derê her cihê heye? Heye hew hew lê hew her derê hew. Hingî saha heyan pir bûye derketiye diha biriyo diha tune diha nemîna berê ye. Di her tiştekî değiş bûye di her tiştekî ew koyî heye. Bel vi gundê tenê heye an gundê derdor jî ew porank heye? Er lê heye lê. Gundê dî jî heye? Hene lê hene ew em bêjin heye de caroj tune şilî dibare tune ne a te re bêjim lê ema diha biriyo ye yanî ew jî diha biriye diha tune. Nemîna berê ye yanî berê hew niga tune. Tam diha biriya yanî. Sa nexweşekî miletek behs kir digot bo xatire Xwedê ca îro me re ba filan kesê bêje binê heye ca îro me re bîne me lazim e yanî. Me jê re top kir dişon got tune ne. Em bî. Te a dere kê derî bîsa kê te rasa got? Ez nava gund de dihatim kesekê nîşan min da got ev xwelî ye em pê cila dişon sera dişon paqijiyê me berê va viya dikir got pişt re em çûn îşte ji marketa me deterjan filan kerîn. Xebera esan esan asan a dogrî dogrî dogrî. Te xalîçe jî pê dişiştin? Îî pê xalçe dişûştin, pê cil dişûştin, pê malgi dişûştin, me berdida teştê av berdida ser, pê dar dişûştin, pê her her îşex dikin. Her îşex pê diqedand. Ê hewa endî kiriye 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 hewa li binê hêla hewa qedandiye. Erê wele. Wele me pê dikir ana re bij. De ji zeman daha değiş bû millet daha em bij yanî tenezizniyayê jî nedikir daha. Tosêl derket, şampuan derket, ew daha derket. Millet jî daha fantazî bû daha. Lê ca ana re bij mala kidî saxî selametî. Ti sixintî te tune ne qurbana xwişka xwe min. Ê hûn xweşiqe hûn çi dikin? Em jî baş in welah ma em gund gund digerin. Em Serhedê gund gund digerin em biçin yekî ji te wek te ji me re biaxive em keyfxweş dibin neaxive em çin xwaliyekî dî diceribînin. Ne ne qijikî erê erê. Gelek sax bê em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Xwişk he? Dawiyê de çi gotinê te hene? Ez e qurbana te sawl qurban olî xwe hema sixintiya me tune sixintiya me he em sa ava akî di tu yara mazix eva gunda gi bir bave heve em gi milete hevin xwedê razî ne mixtarek razî ne yalanız ava me tune heywanê me madûr dimîne millet madûr dimîne ava heywan tune em hinekî hasa heywan perîşan bol perîşan in yanî em madûr dimîn dem cara kûpa bayî tiştin tê ha kûpê ka a mecdûyîn dixine çoyê av nêxornî. Dê av şîlî de, ava bîrê de, ava bîrê şîlî de, çay nerinde, çay dernaxe yan em bêj. Em hîmî ava vî kurê xwe mî birine, ew ji mixtarê ana ser me da birînê, a destê me kete deve me madûr bû. Merheba, çawa î dayê? Wele baş im, îdare dikim ber rehma Xwedê me. Rewşa te çawa ye, çawa diçe? Wele rewşa ça diçe, ema rewşa belengazî diçe. Qe xweşî naçe. Na, na bila belengazî nebe, bila xweşî be her. Navê te bi xêr? Navê min Porteqal e. Serçavan dayika Porteqal çi navekî xweş, cuda li çi ciha nîne ev nave ha? Wele de ema ber rehma Xwedê ne a de qelekê ve diçin tênê îş dikin, emel dikin, a ha derbas dikin. Ev çend sal e tu li vî gundî yî? Wele eva di hema emrê min ez 15 salî me hatime vî gundî a de min şê hatime derbas di 70 salî bûme hê ez vî gundî me. Xwedê emrekî serfiraztirê bide te te îşallah. Tu 15 salê bûk hatiye vî gundî? Erê ez 15 salî bûme ez hatime bûme bûka vî gundî. Ez a emrê min jî diha bûye 70 salî ez hê vî gundî me. Gundê malbata te dûr vê derê an nêzîk e? Na, ma gunde malbavana me xelqê Kormê me. Mistûnî Darbaxçe. Te jiyaneke çawa li vê gundê derbas kir? Te çawa domand heta vê rojê? Tu niha bi çi ve mijûl dibî? Wele dema dê me heyûn re ulaşmişti. Zara xwe re ulaşmişti. Mala xwe re ulaşmişti. Îşê xwe re ulaşmişti. Başka çi re ulaşmiş. Te çend zarok hene? Heft kurê min sê qîzê min bûne. Giç çûne diha. Yek tenê maye. Heme emir dirêj bin. Qîz ma li cem te an kur ma li cem te? Na li kur maye. Zarokê dî dûrê te ne an jî ew nava gund dida te zewicandine? Ne zevcîne, hinek zewcîne, hinek ne zewcîne. Çûne Îstenbolê, qe nênê jî qe li me jî nane xwî. Xwe re çûne Îstenbolê cihal in. Kê diha vê derê kê dibe xwî. Ya dî sê heb min zewicandine ew jî bayîz dêne. Yekî nexweş e, qansêr e. Wele şikur dihedî ji ber mal xwe ne. Dixebitin, çapla mîştin. Silametî be ji bo zarokê te yê nexweş em hêvî dikin sax be baş be. Nihe em dixwazin hinekê tu behsa têkiliyên gundê, behsa Malbatên gund ev gunde gundekî çawa ye, têkiliyê tewe bi hev dû re çawa nin? Hûn dayik dema ku karê xwe diqedînin hûn bi çi ve mijûl dibin, hûn demê xwe çawa derbas dikin? Xwedê em çax bi derbas dikin, em heyûn re ulaşmiş din. A em debzê dikirin tiştekî vî gundî midaxilay tune ne. Mêrg tune, zevî tune, qezencê tune, gezencê tune hema em hene heywan re îdare û Pê îdare dikin a em ê ji din re debar am tîn pê xwî dikin em ha îdare dikin. Ê be ez çobime kîş malê hemû mal ji pas xweyî dike ew qas pas hûn çerawê havîna çawa diçerînin zivistanê payîza jî hûn giyayê ji ku diînin hûn çawa hemûyê hûn dikerin? Giştî dikirin. Em dikirin havînê zozana me tune, erde me tune, sînego me tune. Em gund rone. Be hûn kîrê diçerînin ew qas pas? Wele bes beyaran a diçin tênê. Xwedê a binê gund çi qava gomê de nexweş e, çi qava vir nexweş e. Ev jî ya têre tune, erd tune, midaxile tune. A dema ev jî dimire qir de. Be pazê didoşî an bûk didoşe? Wele ez pê naroşim, kesî tune ema berxem pê ron. Ma berxat berde ber. Lê berx pê ranin hetanî me berx firotin. Tu qe nadoşî? Na da kes tune. Ne kes her ber ber xwe ne kes he biroşe. Em bêjin qayeta min ji tune ez berxvan merxvanan bigirim. Buha nikarim. Feqîrim nikarim. Tu wisa tenê xweyî dikî ji bo firotinê, ji bo şerjêkirinê ez bawer im. Ji bo hûn nadoşin. Hem kes nîne hem jî hûn xweyî dikin û difiroşin. Wekî di hûn mast, penîr, şîrî filan jê nagirin qet. Na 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 jê nagirin. Berê me jê digirt berê zare mal daw, qîze mal daw me digirt. Niga em nagirim, niga kes tune nikarim ez xwe jî nexweş im. Him fitiq pişta min daye, him kemikên me siya me heye, him çonge min emelet e. Nikarim. Silametî be ji te re. Dawê dawî de çi gotinê te hene em te zêde negirin hewce em hinek dî jî nava gund de bigerin. Dawiyê de çi gotinê te hebin em ê bigirin. Qusûrê ku em ji hev bibexşîne ez qurbana wê me de carî em yê berê ne. Ne estexfirullah tiştekî qusûrî nîne estexfirullah tu her hebî. Xwedê ji te razî be ez ê qurbana te me hûn jî ser çava ser sera re bênî ser çavê me ser serê me re bênî em jî dayî me re qelekê ve xweş din. Keyfa me ji we re tê, eşqa me ji we re tê. Wele. Bi her hevî gelek keyfa me ji we re tê. Em spasiya te dikin. Dem baş te re. Xwedê ji te razî be ez ê qurbana te. Dayê merheba. Merheba. Tu çawayî baş î? Baş im. Tu bi silamet î? Tu silamet î, ez silamet im. Ez jî bi silamet im. Wala navê te bi xêr? Kubar. Ser çavan dayika Kubar. Tu ser çavan rahatî, Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be. Her hevî me qesta te û mala te kirî. Em dixwazin hinekê tu ji me re biaxivî, tu behsa xwe bikî ya gund bikî. Wele mala me vir e, ev e, a ez ber mala xwe me, Xwedê ji te razî be. A. Çend sal e tu li vi gundî, te jiyaneke çawa derbas kir, hinekê ji me re veke, qal bike. Wele îdare dikin, de çend sal e, sedsal e em vî gundî dan. Ev gunde kengî were ava ye? Çend sal e ev gunde ava bûye? Erê da dêjim da sedsal em tê danin. Gund ava bûye malê me ne em tê danin. Gund we ava kiriye an berî hewe jî gund ava bû? Me ava kiriye, me ava kiriye. Ev gunde ji çend malbata pêk têt an jî çend eşîr tê de hene ez wisa bibêjim heme yek malbat in an cuda cuda ji cihên cuda hatine kesên gund de? Ez nizanim ey. Çend mal e? Lê kî din ya der cînar o erê. Te çend zarok hene? Zaroka min heft qîze min in çar kurê min in. Emer dirêj bin te hemû zawicandine an li cem te ne? He? Te zawicandine ya? Gi mêr in, gi çûne, çûne. Qîz jî çûne, mêr jî çûne, kurekî min tenê te malê ye. Ew li gel te dimîne? He. Ew jina xwe ve te malê ne. Tu rojê xwe çawa derbas dikî, tu bi çi ve mijûl dibî? Wele dem heyîn ro ê diçine zozana. Zozanê we hene? E zozanê me yale berê ne. Navê zozanê we çi ne? Çi dibêne zozanê we? Korte gul. Navê gund Zozan Gultepe ye. Korte gul e. Erê. Ha zozan ji gul e qerî. Gund jî gul e, zozan jî gul in. Be tu ji zozana hez dikî yan tu ji gund hez dikî? Wele zozana hez dikim. Tu niha jî çi ye zozana? Na nikarim diha naçim. Kî kî şûna te diçe? Bûk diçe. Ê dema ku bûk diçe tu li malê tenê dimînî? A vera tenê xaniye xwe de dimînî. Ne mala kurem ba min e. Eva bûka min e da. Ha bûkek dî diçe. E. Bûka cem te dimîne naçe yeke dî diçe. Na na bûka cem min diçe eva naçe. Ma ev bûke ne ev bûke ya li cem te? Bûka min e. E a mala ye ev e da. Ha du kurê te li vir in tu li gel gel yekê dimînî ya dî diçe. Yek ji boyz de yek ji jorî. Herê û herê. Be nihe bêrîvan kî ye? Tu paz didoşî hêj? Dê çi? Pazı pazı tu didoşî? Pêz. Erê. Bes ti ne têlek hene dirûşin lê narûşin. Tu didoşî yan bûk didoşin? Na nikarim bûk dirûşe. Ê be tu bi çi ve mijûl dibî serê siharê hitayê var tu çi dikî? Ez gora çêdikim ez fayka çêdikim. Tu gora ji kê re çêdikî? Nevekî me ez wê re çêdikim sa cihê zewî. Û te cihêzên zaroka hemûyan ji wan re çêkir, tu niha jî ji neviya re çêdikî. Em neve min goy berda neve min ha qaskem xwîn kiriye. Ba min ye ca cê re çêdikim. Te mezin kiriye niha? Xort te şikir. Hey saeta te xweş, te zarok jî mezin kirine, nevî jî mezin kirine. Xwedê ji te razî be. Lê min neve wisa belengazî aha qas û hat goy hîç çû min xwîn kir. Cangaz gora jê re çêdikim pê cihêzeyî dikim. Tu gorên rîsî çêdikî an tu gorên. Na na alûn alûn. Rîs Nalyon in? Ez nikarim birîsin nikarim bişkinin mîra berê şe teşî. Te ev şol hemû berdane tu tinê gora çêdikî. Ewana git çûn. Tu benkê hazir it kerê hosa tinê. Erê erê. Ha sen ma yek kawire bîne. A. Wey çi nexşekî xweş e. Tu nexşa ji ber xelkê digirî an xelk tên nexşa ji ber te digirin? Na ez ber xwe. Kî nexşa ji kê digire? Tu ji cîrana ji xelkê di nexşa digirî? Na na na. An ew nexşa ji te digirin? Ez nexşa kesî nagirim xwe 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 digirim. Tu bi xwe hema nexşa ji ber xwe çêdikî? Erê. Hey saeta te xweş, keda te sax be, çi nexşekî xweş e. Xwedê ji te razî be lê. Bazik dirêj e. Wallah jêhatî. Tu jêhatî gora te jî pir xweşik e. Lê ez neve xwe re çêdikim. Saeta te xweş, keda te sax be. Xwedê ji te razî be. Em ê xatira xwe ji te bixwazin. Dawiyê de çi gotinê te hene? Çik? Dawiyê de gotinek te, tiştekî tu dixwazî parve bikî heye? Ser çavan re hatine. Dema halê me bipirsin em daha ketine, pîr bûne. Ana te hêj gele delalî ye başî. Te her hebî dayê min xatira xwe bixwazin. Bimîne xêr û xweşiyê de. Hûn xêr xweşî kî herin. Ana merhaba tu çawa yî? He, başim. Tu bi silametî? Xwedê ji te razî be qurbana te. Tu silametî, saetê te xweş in. Gelek sax bî spas dikim. Navê te bi xêr? Navê min Darçîn. Darçîn e navê te? Erê. Çi navekî xweş. Darçîna çayê. Kê navê Darçînê li te kiriye? Diya min lê kiriye. Çi navekî bedeq jî ji te re çêkiriye min nû dît. Tu çi dikî, rojê xwe çawa derbas dikî, tu kengî were li vi gundî? Silametî em em ji ku dinya em aha wel digere aha baş e em aha derbas dikin. Kê heye ez qurbana te me. Çend sal e tu li vi gundî? Ez? Erê. 40 sal im ye. Tu bûka vi gundî? E vî gundî. Na vî gundî ne xelkê Doğu Bayîdê ya lê Dizê. Tu ji wê derê hatiye vê derê, tu bûka gundî? Tendûlekê hatime. Tu bûka gundî? Erê, bûka gundim. Te jiyaneke çawa di vi gundî de derbas kir? Wele baş e, pak e, îdare dike, mezar girê kirine. Gi çûne sehwalê xwe bûk çûne, ez tenê mame. Ez mame pîrê maye, xeska min. Xesiya te sax e, bi te re ye? Hêja me sax e, çûye gerê. Rast, tu lê dinêrî? Erê wele. Tu xesiya xwe tenê dimînin an malxuyê te jî sax e? Berê de em tev hev bûn. Oca kulfetê hev ayrî bû şibûye çû ez lê dinêrim. Mecbûr e. Tu ew tenê ne an hevalê te malxuyê te jî sax e li cem we ye? Malxê mala min jî heye. Û xeska min e û zar ji gih xwe re çûne hesabê xwe xwe re. Lê. Nehe kabaniya malê tu yî? Erê wele. Ve tu nava rojê çi şola dikî serê siherê heta êvarê tu rojê xwe çawa derbas dikî? Wele rind derbas dikim. Îdare ye. A em yaşilî ne. A em meaşek distîne pê îdare dikin. Hûn her sê ji meaşê distînin? Erê. A oncax distîne bi xwe dinêre. Wele em jî oncax dixwin. Hûn her du dayik yê xwe distînin, hûn dene debara malê, ew jî ya xwe tenê ji xwe re dixwe. Erê erê a oncax dide kincê xwe yaşliye. Alîkariya we nake? Na wa xwe dinêre. Ê hûn çima li we dinêrin? Ê de em ji bo riza Xwedê. Ew li hewe nanêre qet? Na, pîrejinek e. Malxwê te an xasiya te? Malxê min, malxê min jî ketiye. Emelet kiriye, ew kirine qelpî pîl. Lê ew jî goşiliye emelet kiriye. Xasiyet Kantonam heye qelg û çava nexweşim fitiqê piştam hene. Xwedê selametiya te bide înşallah tu her ser xwe bî wisa. Wele lê de wele dayê em kurmanc in. Berê de bav bav kalê me kurmanc e ha. Ne tirkî mirkî tune. De me ne malê. Gelek sax bî. Biçe êdî behsa xwe ji me re bike te. Te çay were çêkim bixwim. Tu gelek sax bî mala te ava. Wele. Tu her hebî. Qew hekî were çêkim bixwim. Wey mala te ava Wele. be, tu her Malam hebî. ava biye dar ser re biye. Tu heywana jî ajala jî xweyî dikî. Heya me ya nim tune. Mirîşkê te hene? Na na em dikirin mirîşk hene. Ew cureyekî mirîşka heye ne elok in ne mirîşk in ew çi ne ne qaz in. Na na ek ewana jî yê baltûza min qerebilokê yaşlî ye ewana anîne cem ez xwî dikim biharê didime yî. Tu yên wê jî xweyî dikî? Çima ew xweyî nake? Çima ew xweyî nake? Yo ew jî tek tenê mîrê miriye tenê ye. Maşallah tu alîkariya her kesekê dikî. Tu hevalê xwe xweyî dikî, tu xasiya xwe xweyî dikî. Erê erê. Yê neşê xwe xweyî ke tu ajalê tu xweyî dikî. Erê erê lê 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 bûye rizda Xwedê. Xwedê îdare hwel e. Lê ev ji mala kurê min e û ew ji mala kurê min e. Xwedê ji te re xêr binivîse. Ez çi bibêjim tu kedeke mezin didî. Erê wele. Lê em berê de bûyê Xwedê ne Xwedê jî hereket dide me. Lê qurbanan te. İnşallah inşallah tu her hereket bê her ser xwe bî. Mesela em dê teze em yaşlî ne başlî ne em ew hesabê xwe dernakevin em hesabê berê danin. Lê deda kerem kim hen malê. Gelek sax bî dayê em ê biçin nava gunda hindek dî bigerin dawiyê de gotinê te hebin em wa bigirin em ê xatira xwe bixwazin. Gotinên saxî selametî saxiya we dixwazim. Hûn çi dêje ez jî destê min destê we re ne. A. Tu her hebî. Niha temaşevanên me jî te temaşe dikin. Eger ku gotinek te ji bo wan jî hebe tu dikarî bêjî. Ez qurbana te jî kerm dileng dibim. Wala cihaz guhê bidane a. Ê baş e vêca cihazê te hene tu dibihîzî. Eva gotin eva cihaz e. Temaşevanên me li pêş ekranan e. Eger ku tu bixwazî ji wan re tiştekê bibêjî tu dikarî wê jî bibêjî. Ez siravê xwe na re dişînim tê me çavê wan na anemetî Xwedê bin. Ah wele Xwedê yardimçî ana be. Ah. Gelek sax bî. Qewet be ji te re, oxir be ji te re. Em spasiya te dikin bi xatirê te. Xêr be înşallah. Qelê ku tu va riya dirêj be kin nebe. Em ji hîviya Xwedê mane law em çav bikin. Dayê merheba silav û rêz. Merheba. Wala çêkim em min evî mirî ke aniye min şuştiye qerek min kiriye ez riyê dikirim pezem tune. Ez riyê dikirim aniye wala ez kar mara qîzax dikim wala min qîzax dida emê teze îl qîze o doxim kiriye qerekî wala teze çele bebkî qerekî vî heftiye qut e em meyrû ora ke em cê re bidin sa bebekî em zaf pê re kêfxweş din. Ev doş mûşka bebkî em cê re danî mewrxanayê cê re avîtî. Wala ez kar mara dikim dem cê re îsmila xwe zê re şime şê em dînin em jin e qerek em xwişk aile ce em herin meylûda bebekê bidin. Ev Xwedê miraz wan mutiliq wan bide kî. Ev em ê çi kin? Amîn amîn. Te keçika xwe li vi gundiz zewicandiye yan cihek dûr e? Na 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 Bayîzdê ye. De xelqe berekat Bayîzdê ye niha qerekî wala nas in. Aile ew jî aile baş in merve temîz in. Baş im de şeher. Ez dikarim qîza xwe birime cî. Ez cihê dûr hez nakim. Cihê dûr zar îdare nakin, tamîş nadin zare me. Kolej sal dixwînin qelek xwendine nayê çend cihê dûr em tamîş nadin dê xwedê zare me gelo herin çawan gelo ekin. Hemû Çend qîzê te hene? Wele pênc herin. Pênc qîze min in, du hekede min in. Emir dirêj bin. O keçik tenê da. Min jî zar min din hûr in. Eva qîza min a sisûyan e Zeyneb. Niha Nermîn qismeta wan qaşok ve îro îsal çinekî dîsê son dikin ya soka di hene unîversîtê şikur. O de qerek e mê xwedê tu huzûr mutulixî bî tişta xera me îşa nekî tişta kötülix me îşa nekî meriva rezîl nekî meçûm nekî evled da. Zaf zehmet e. Dinya na erê dinya na zaf xweş e hema dinya zaf kötülix çêbiye. O tu neyêrî bira her derê hanê. Çima tu dibêjî nexweşî çêbûye? Mesela ji çi nexweş e hûn aciz in an jî çi nexweşî bo we pêş çav in? Berê dinya berê qerekî ve telefon tune erebe tune niha telefon hene erebe zehf e bol e bol xwe ye. Hema ner der neyim çi. Dinya îsana niha cihala niha zehf qerek pê tiştek nake dê zehf ha tişta abartmiş dike zehf tişta xera dike. Îro te ev nakî tu güvenî qîza bidî yekî xelqê xêrî tu güvenî xwe re tiştekî kî tu îro na tê tu kî ez te naxwazim. Ya ça te naxwazî? Hema wekî dica ku çok şikur. Şikur me tiştekî sa nerdîye lê me dereka dîtiye me televizyona de dîtiye em nerî kulfeta bişînin unîversîta. Ger yek pê re here yek yek zimanê here zimanê me tune nin. Ya me navê te pirs nekir navê te bi xêr. Navê min Şefîqe. Serçavan dayika Şefîqe. Be piçekî behsa jiyana xwe ya gund bike ev çend sal e tu li vi gundî te jiyaneke çawa derbas kir nihe tu bi çi ve mijûl dibî? Ata bava da ez gund da me. Mala bavê min ji gund e. Û qelekê ez mala bavê xwe niha cînarê hev in. Ez bûme bûka me taq. Û wele me ta mala da kişiyane şeher hê ez neçûme hê hezkirina Xwedê pê tune. Erse merse me hê lê heye me hê lê daîre mayrex lê ranekine. Em ê jî daha lê rakin. Wele min gund dane. Wele gund xweş e. Gund zehf xweş e. Gund temiz e. Me re şeher qelek erê şeherî xweş e temiz e şeher zehf e. Be te got ez biçûkahî were li vi gund dime û te jiyana xwe hem erê te jiyana xwe hemil vi gund di derbas kiriye. Derheqê gund de tu çi dizanî? Mesela navê gund ji ku tê, kengî were ava ye, çend malbatên cuda di gund de hene an hemû ji babikekê ji malbatekê zêde bûne gelo an jî cuda cuda malbat cuda cuda babik hene di gund de. Ji xwe zeyne visa de ez zimane visa heqa tene ez xwe ne na qerek na mala gunde ben kişiyan evra şine berê 80 çend mal vê gundî dûn. Na melege kişiye teke tuke van gunda mane Qerê em git kişine Bodrum git kişine İstanbul'a çikî dare nakin da gund. Mina berê pişkurê hê diçûne ber pêz ber heyin da kes naçe ber pêz heyin. Gi meytey dixwîne. Ew milet mecbûr dibe pes heywana gişkî firûtê îdare neke mecbûr dikişe şehera. Be hûn îdara xwe, debara xwe bi çi dikin di gund de? Hûn pê çi xwe xweyî dikin? Wele qelek çi ama mêrem qelek hatiye ser xewata mêre mile. Wele kurê min sal du sal li Stenbolê ye û hatiye ser xewata milê yê. Em îdare dikin em ê çi bikin? Wele zar me gi dixwînin erê em hinkê qelekê wekê dikişînin te jî mecbûr e em ê bikişînin. Zar me gi zara qîzînê ne mesrefa zehf giran e, xwendina wan heye zehf giran e wele têlefona wan qelekê kincan xwendina zehf giran e. Wele dihatê şikur bê xwe can salikek bidî nefsa bavê birê va şikur bavê dixete birê dixete bavê sê meh zivistan teyên dixete bavê min boş e. Ez jî heta dike tê kurim şikur Stenbolê ez jî kûtî diha wele ora çî şîş dike ez bê qelek gerçek ez bê ser vî şê jî na îşe dewamlî jî na. Ora sira dixete xwe rempî îdare dikin. Hema ca xwe çox şikur. Bira Xwedê tişta xera meyşa neke, tişta şehata zar meyşa neke. Ca xwe çox şikur. Herê û herê tu gelek sax bî, te nihe doşeka xwe ji tavê te em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Na na dawa çi ye ma qerekî ma dibê ma dua zar re nekin bira zar li mutlixin a de jî tu xwe zanî mesrefa zar re ne ji qerekî zehf giran in xwendina anekî zehf me zorê dide me çimkî qerekî unîversîteyan hatin wele heze bir me xwendinê a tune jî ez zarek derxim. Ê baş e dayê em spasiya te dikin ji bo gotinê te, axiftinê te, parvekirinê te. Xwedê şe lê bîne, Xwedê qelê niyê te dilê çe Xwedê hasil ke. Xwedê mitili xwe daha zêde ke înşallah. Gelek sax bî em spasiya te dikin bi xatirê te. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê em li bajarê Agiriyê li navçeya Bazidê li gundê Gultepe bûn. Qasî ku ji me hat, ji ekîba me hat, me gundê Gultepeyê îna pêşberî ekranên we. Heta hefteyek dî bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş ji we re.